Êvara we baş be ji bo her kesî li me guhdar û temaşe dikin çi li welat û çi li dervayî welat. Îro bi xelekek nû em li pêşberî wan e. Xeleka me îro herî dewlemend e bi dengekî herî nazîk û nazdar em li pêşberî wan e. Belê ji xwe Gogo Newroz got ez jî dibêjim êvara we bi xêr be, bi xêr û xweşî be, mêvana me jî jinek xwedan dengeke xweş û hesteke bedew stranan dibêje, bi taybet dema ku mero lê guhdar dike û çavê xwe digirê, mere dikişînê ew hest û bedewbûna dengê eşeşan. Mêvana me îro li stûdyo amade ye, me bi hev re bi xêr hatina wê bikin, her wiha jî bi dengê wênî xweş û hestê wênî bedew xeleka xwe bixemlînin. Mamosta min î hêja ji xwe Şadiya Mistefa tu bi xêr hatî. Sax bî, spas dikim. Kêfxweş im bi hatina te. Ez jî kêfxweş im ku îro li cem we mêhvan im. Baş e. Şadiya ji xwe bêguman te ji bajarê Girkê Legê yê. Bêguman nêzî du saeta te dayî rê heta te hatî vê dikê ji bo xatirê ku ev derfet te dayî me ji bo ku em li dengê te nî xweş û hestê te nî bedew guhdar bikin. Pirsekî biçûk û dûr em ê stranekê guhdar bikin. Em bêjin bajarê Girkêrekê, her bajarekî me em bêjin bajarokî menî ê Kurdistanê bi taybet navên wan girêdayî çandekê an jî ne ji ber xwe hatî. Wek Girkêrekê ew navê Girkêrekê ji ku hatî? Tişta ez li ser dizanim ji ber ku ez neşte cihê wê yanî neşte cihê kevnar im. Tişta ku ez dizanim tenê ino gir li wê dirê heye. Ew gir jî her û her legeke tê li serê. Taban berî niha gund e û paşê niha dewleta bajarokekê a. Yani tişta li ser dizanim ev agahî ne eno berê niha gundekî biçûk e niha jî bo bajarokek yanî baş. Yani em bêjin navê wêna ji hêrîna leglegê hatî gotî cê go hêrîna leglegê lê bûyî girkê legê. Yani navê wê a rast e navê wê bi xwe yani lê hatiye kirin. Baş e. Em strankê guhdar bikin dûra me dest bi sohbeta xwe bikin tu dirêzê dijmer çi bêjiyê mamoste Şadî? Strana me ya Jaro. Jaro ev ji ev çanda koçeratan bêjin. Herêma me Cizîrê giştî wilo Cizîra Botan û koçeratan. Ji ber ku a navê ku tê de têne gotin ji xwe yanî çîrokekî wilo hinekî trajîdiye rastî. Di çîrokê yanî di stranê de xuyayî ye. No trajîdiya wê bi çi rengiye hinekî navên ciha jî dibêje coğrafya tê dê diyarkirin tê de xuyayî ye yanî yek jiyan devera ye. Baş ev yanî ev strana ya te ji devê kê bîstî dengbêjan? Ji devên kesên mezin yani kesên temen mezin ên ku di herêma me de hene min ji devê wan girtiye. Û dîroka wê nêzî çend sal teqrîben ev stran bê? Min bi rastî nizam dîroka wê bes kevne xuyayî ye ku di wextê seferberliyê de ye ku çawa ciwanên me çûne û ne vegerane hinek ji wan vegerihane piştî bi çendê salan nûka vegerihane. Ev stran jî çîroka wê heye bêguman. Belê. Em guhdar bikin. Jaro, kerem kin. Hey caro li me caro, hey caro li te caro. Min ê rezikî çandiye ji mij mijot zêv û xoxan û hinaro. Ey sal heft sala rezikê min gihaye berê xwe nayê korê namayê min û bejnika xwe ya bilind jê nexwaroy. Li min oy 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 oy. Erê Sofî Îbrahîmê min ê tê ji welatê Xerzan. Dayê korê namayê hûn ê berxa berdine ber pezay. Deminer mekel Sofî Îbrahîmê xwe daye dayê korê namayê serim gihaye hilavan û kezebay. Li min oy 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 derî. Erê Sofî Îbrahîmê min ê tê ji welatê Şikakan. Tayê korê nemayê hûn ê berxa berdine ber makay. Deminê romeke Sofî Îbrahîmê xwe daye dayê korê nemayê ser rimgahayê hinavan û mêlakay. Erê çavbelekê bisk bi têlê bawezê heyfa Sofî Îbrahîmê xwe ji kê bihêlim li min ê yê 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 yê. Derî. Wey tu her hebê. Tu her hebê mamoste dengê te Rastî Newroz dengê wê nî xweş ev hestê wê nî bede. Spas dikim. Mîna teyrekî baz li ser çiyayê Cûdî her wiha di xwarî wê de çemê Diclê diherike. Deşta mezra botan em bêjin Silûpî her wiha koçeratan. Destê te sax bê, hestê te sax bê. Tu sax bin her hebin mamoste. Dûr dibe û vedigerîne. Bêguman. Dengê te sax bin mamoste. Sax bin mamoste. Carek din ez jî bi xêrhatina mamoste Şadiye dikim. Îro bernama me te ronî dayî bi dengê xwe yê nazîk û nazdar û dengê mamoste Şadiye hin hin qirika kurdî tê de û hin qirika opera. Yanî her du alî hevdu temam dikin dengekî herî herî xweş em dibîsin li di vê xelekê de. Mamoste Şadiya çima hez dike berê xwe bi filiklor dê û dengbêjî dê çi tê bîra wê? Dixwaze berê xwe bi çanda resen dê ji ber çi? Em dixwazin nirxandina te bibîsin. Pirsekî xweş e. Bi rastî yanî hê belkî ji zaroktiya xwe de ku min gelekî folklor guhdar kiriye. Taban him dayika min him bavê min di heman demê de di biçûkayê de gelekî dengê radyoya Îrîvanê mesela min guhdar kiriye bi rastî. Hunermendên mînanî Eyşe Şan, Hê kevnar. Garabetê Xaço mesela min vas yanî guhdar kiriye her û her ez nav wê de mama. Belkî kêm guhdarkirina min a nûjeniyê û hezkirina min a girêdaneke min a ku bi rastî him ji zimanê kurdî re wêjeya kurdî re gelek cara em mehrûm yanî her car teqrîben em mehrûm mane ji naskirina dîroka xwe, erdnîgariya xwe. Di stranê me de di folklora me de her û her yanî dîroka me tê de ye. Mesela zimanê me tê de veşartiye. Hemû bûyerên ku serpêhatiye hatine serê miletê me tê de veşartîne. Yanî ez ji her tiştekî bêhtir nêzîkî xwe dibînim. Yanî dîroka ew qas sal heyî û hêdî hêdî ber ve têkçûnê ve dare lê Şadiye dixwaze her tim berî xwe wêdê û nûjen bike û di nava civakê de jî belav bike. Her bijî ji bo biryarên ku te birî. Mamosta Newrozanî çi yanî xaleke ku yanî em weke dîroka miletên Kurd gelek tiştê xwe bêpar in bi rastî. Dema ku tu dibînî tiştê te mesela di derkê de veşartî tu dixwazî tu li wê dê lêgerînekê jêr çêbikî. Him weke miletê Kurd bi taybet weke jina Kurd. Yanî her ked û kar û xebatê ku jinê kirî di jiyana xwe de giştî dûr de veşartiye. Ji min re her û her weke cihê yanî baldariyekê dimênî. Ku her û her ez lê bigerim bi rastî. Lê bigere ciyê ciyê te Nas bikim bêjim dixwazim yanî çiqas biçûk jî bê dixwazim wî hestî bigihênim li gorî derfetê xwe. Spasiya te dikin ji bo ev liv û tevgera te. Em dixwazin stranek din ji dengê mamoste Şadiye bibîsin. Tamam. Tê ji me re çi bêjî? Em ê şivano bêjin. Şivano ew jî girêdayî çanda Kurdî em bêjin. Çîroka wê jî bêguman heye her wiha jî dîroka wê jî heye. Ekîd e. Ev jî girêdayî herêmên em bêjin koçerata wan ê Cezîra Botan. Yani di herêma me de bêhtir tê gotin e rast. Herin. Her hebê. Destê te saxbê, dengê te saxbê, hestê te li dinyê bê, dengê te li dinyê bê. Mamoste Şadiya her wiha jî em bêjin bêguman di jiyana mirova de. Em taybet mesela em bêjin dema ku mirov riya hunerê dişopînê li kêleka wê jî bêguman mirov karekî dî jî dike. Wek em dizanin yanî kesayetên temenê me de em bêjin wê çaxê hingayê ew peymangehên taybet ji bo fêrkirina muzîkê, ji bo çanda kurdî tune bûn. Ana jî li gor derfet nehatine vekirin, bi hatina şoreşa Rojava her wiha li kêleka wê jî gelek derfetên wekî dijî vebûn. Em bêjin fêrbûna zimanê kurdî dibistanên em bêjin peymangeh hatin avakirin. Wek Şadiya Mistefa li kêleka hunerê karekî çi cuda dike em bêjin? Belê ez Karê mamostetiyê dikim. Mamoste me. Mamoste a zimanê Kurdî. Rast. Belê. Mamoste me yanî him ziman him wêje civaknasî jineolojî. Ez yanî him didim û dema hazir niha him dixwînim. Xwendevana zanîngehê me di heman demê de. Bijî. Em bêjin dema ku gava yekem di derbasî fêrkirina zimanê Kurdî bû, bi hatina şoreşa Rojavayê Kurdistanê em bêjin. Ji bo Şadiya Mistefa hestekî çawa bû? Em bêjin dema ku di derbasî refê bû û dest bi fêrkirina tîpên Kurdî bû. Ji bo te hestekî çawa bû çaxê dibêjin? Cara yekem. Erê. Yanî him kêfxweşiya wê nayê bi rastî nayê yanî tu nikarî bênê ser ziman. Û di heman demê de niza roja ku destpêkê ez derbas bûm te dî destpêkê me tenê ziman da. Ji refê yek heta refa şeş di rojê de mesela li me huseyek yanî xuleyek mesela me dida. Pey wê re bêje refên me yanî piraniya xwe bû zimanê kurdî. Sala yekê ez derbasî dibistanê bûm û min da refa yekê. Hingî wek mamoste yanî him bîrkarî te dît riyadiyata ku berê em elimîne hijmarên bi hijmarên erebî gelek cara mesel bi hijmarên îngilîzî me dizanîbû ema mesel bi kurdî til dibistanê bibê tişteke dî bû. Zanyarî bi kurdî yanî her tiştekî ku tu bi xwendekar re didê wistênê ew xewn û xeyalê me yê zaroktiya me de bûn. Vêca dema ku roja ewilî ez derbas bûme dibistanê de û min da Zarokên biçûk bi rastî wê rojê ez him kêfxweş bûm him ez tirhiya giriyam. Yani yani hestekî xewn û xeyalên te de bawer dikir tu bigihê vê ew tiştê ku te xwest dema ku tu derbasî refê bû her wiha te şagirtên bi temen biçûk refê yekem em bêjin te ew perwerde kirin te bawer dikir rojekî ji rojan tu bigihê Bê asta ku tu gihiştî. Na yanî xewn û xeyal belkî hebûn tenê me digot xeyal in yan rojekê werin ew xeyal yanî biheqiqin bi rastî min tu carî wilo nefikirîbû. Na tê bîra min di wê çaxê de min stranek çêkir straneke zaroka. Piştî hinekî min da zaroka piştî min gote weke ez ê qederekê derkeme ji derve û zarok guhdar dikirin bi rastî. Ez çûm wilo min jî hinekî ji xwe re ew kir deng seciland û min Wilo tiştin nivîsandin û niha straneke ku zarok dibêjin. Yanî li navendê me çand û hunerê li carna li kolana li dibistana zarok ku wê dibêjin wê stranê. Ji xwe tiştê bedew yanî bi xwe bi xwe dema ku diherikê dema em bêjin dema keç û xortek aşiqê hev dibin peyvin xweş bi xwe diherikin her wiha jî te jî ket em bêjin xilwetekê de dema ku te ew şagirt li pêşiya xwe dîtin û te ew fêrî xwendinê dikirin her wiha jî gotin xweş Peyvên xweş bi te herikîn her wiha jî di eynî wextê jî te awaz kir û te kir stranek ji bo te jî dema got li wê stranê guhdar dikê ew rojin xweş tên bîra te. Baş Şadiya em guhdar bikin heger derfet hebe te ji me çi bêjî? Em ê niha straneke dî bêjin. Nez dara day û bavim em ê wê stranê bêjin. Ev stran ya kê ye? Ev stran Awaz Hesen gotiye berê niha. Zû de ye stran. Te ji kê guhdar kiriye? Min ji wê guhdar kiriye. Min ji wê guhdar kiriye him dengê wê bala min kişand him jî xelkê ji xwe xelkê Başûrê Kurdistanê ye. Ez ne şaş bûm Soran e. Dengê wê xweş e bes stran bi xwe yanî him gotin awazê wê yê nemir Seîd Yûsif in. Baş. Ev her. Rihana babim, lê ewrê min dijwarin. her hebê. Tu her hebê mamoste. Dengê te li dinê bê. Mamoste Şadiye wek jinek Kurd wek te nav gotinê xwe de got mamoste Şadiye hunermend e, mamoste Şadiye mamoste ye, mamoste Şadiye helbesta jî dinivîsînê û stranê jî çêdike. Ew qas kar çawa bi hev re tê kirin? Bi rastî zehmet e. Di heman demê de xwestek hene. Ji ber kî ji wê tê ku gelek xewn û xeyalê min in ku kimana ser hev de niha jî halê hazir ku ez dixwazim wa bi cih bînim. Derxînim. Tabeke zêde ye. Ema di heman demê de jî ez tiştê di hundirê xwe de derdixim. Ez bi wê jî kêfxweş im, bi wê tabê jî. Yani ez, ez bawer im hîna jî xewn û xeyal mane. Ez bawer im ez dibînim xwedî jinik xwedî armanc e û dixwaze armancê xewn û xeyalê xwe êj êj kevin damane îro li ser erdê pêk bîne. Em carek din em jî spasiya te dikin. Em çi ji dengê te Yasîn em çi bibîsin? Walla çi bêjî xweş e. Çi bêjî xweş e dengbêjî bêjî xweş e. Walla destê wê sax bê. Bêjî. Walla ez bêjim bêtir dengbêjî. Dengbêjî. Em ji ber ku ez ji dengbêjî hez dikim û tişta ku ez guhdar dikim jî hestê te û dengê te û şêwazê ku tu bi kar tînî jî bêtirê xwe nêzî eşeşan e yanî wê ew dibistane yanî heger derfet hebe tu yekê ji min re bêjî jê eşeşan em ê gelekî kêfxweş Belê, dibê. Bêjin qederê? Dibê ew. Qederê ji xwe ev jî ya stran eşeşan te guhdar Rast e. Me ev stran bi rastî bi temenê min nêzî şeş sala bû. Me ev stran guhdar dikir radyoya Yerîvan hebû bi dengê eşeşan. Ji xwe bi wê stranê jî me hunermend eşeşan nas kir. Û min nas kir ku ev straniya wê nayê qederê temenê pênc sal şeş sal bû emrê min. Pir ji vê stranê hez dikim. Ji xwe em ê bi dengê te jî guhdar bikin. Her wiha tê min vegerînî nêzî 50 salî. Em ê guhdar bikin û em ê bibîsin ku Eyşeşan heye. Berê rast e. Em guhdar bikin derê qederê. Were yar qederê yar Qederê te ez kirim peyakî xwêr û dilê westê peyayê peyadar. Dilpay min de bûye siwarekî bi kurik û mizraxê pê misî wî Evdala Xwedê siwar. Yar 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 lê qeder yar. Ailê qederê Dest kirim şivanekî xwe ya xeyê bi kulavê lik bi gamar Dawî te ji xwe re kirim axakî xwe. Heqsizê heq bîlmezê bêbextê sextekar Yer yer yar yer yar yer yar yer yar yer yar Yer yalî qedir yar yar. Tu her hebê. Ez çi bêjim ez nizanim. Saxbê spas. Destê te saxbê, destê te saxbê mamoste Şadiya bi rastî em îro gelekî hewr wiha hevalê min grûpa min muzîkê jî geş in. Saeta we xweş Dema ku mêvan gor dilê wan bê ew jî geş in. Şadiya û huner, jin û huner. Em bêjin Eşê Şan, Meryem Xan di demê me em bêjin herî kêm 50 60 sal em bêjin. Di wan derfetên kêm de tê civaka Kurdî biçekî hingî girtî bû yanî. Rast. Meselê oldarî her wiha civak jî teng bû. Li gor wê jî dengbêjin xurt hatine hilbijartin di nava çand û hunera Kurdî de. Îro jî li gor derfetên li pêşiya me û gotanî ziman peymangehên me nî bilind ê muzîkê hatine avakirin. Her wiha bi rehetî jinên me jî her wiha xwe perwerde dikin, xwe fêrî muzîkê dikin em bêjin. Gelo têrê dike jina Kurd ta kijan radeyê xwe li pêş xistî li gor va derfet û îmkanî go li pêşiya me. Heger em bidin ber hev demên ku eşeşan jiyan dikir an jî dema ku îro jina Kurd lê jiyan dike çi qeysî ferq û cuda heye gelo li gor ku tê xwestin jin xwe pêş xistî an jî hê jî pêwîst e xwe li pêş xê. Niha mijarekê rastî berfereh e. Berî ku em nîqaş bikin jin yanî bi giştî hele hunermend hê weke hunermendên hingî ne. Yanî hunermendên me yên kevin li ser wê reseniya xwe maye û li ser wê xwe pêş xistiye. Ema halê hazir bi rastî him ne em di wê asta weke şexs weke kesayet yanî çi jin çi mêr em ne di wê asta ku em bikaribin xwedî hêz li qasî li ber xwe bidin û di heman demê de huner bi xwe bi nêrîna min ew ê xwe derketiye yanî gelek ser koka xwe ya reseniya xwe rastiya xwe di xwezaya xwe ya wilo diha bêhtir ku wê yanî dihqat xweştir e ji wê xwezaya xwe derketiye. Sedem çi yî dibêjî? Sedem pêlên siyaset û tiştê ku di dinyayê de çêdibin, pêşketinên teknolojiya ku çêdibe, pêşketinên wê ku çêbûyî sedema sereke ev e. Yanî demê ku tu bi xwe jî pê ve girêdanek heye bes nav asta biqasî pêşketinên ku çêdibin, guhertinên ku çêdibin îda mesela bi rêya telîfonekê re her tiştek li ku derê dikeve hundirê wê malê de. Ema berî niha Belkî mesela radyo ku mesela celek hebû te dirêya wê re wê malê tev del we tiştî guhdar dikir. Ew bê yanî ew zarok li ser wî tiştî dirabûn. Yanî new'an ma mesela em li ser wî tiştî firşik bûne bi rastî. Fe di xeyalê me de çiqas pêlên nû me diguherên me ew dikin me dixwazin bes hê em divegerine wî tiştî. Ema mesela niha cîlên ji me vêce biçûktir û ewtir hinekî di alî windabûnê de bi rastî. Ez pêşketinê me pêşketinê me pê re me yanî bi nûjenkirinê re me ema ne asteya ku tu kokê xwe winda bikî. Baş, ji bo parastina vî nirxên buha, yanî em bêjin saziyên me nî em bêjin bi giştî kesên ku îro rêveberiyê dikin bi giştî an jî çanda me birêve dibin. Yanî çi ji wa tê xwestin? Yanî te got diva bê me re biparêzê. Belê, rast. Çawa me re biparêzê? Çawa me re karî bê wê wê resentiya çanda kurdî biparêzê? Em bêjin ji kê tê xwestin gunehê kê yê? Te got wek kesayet te jê hez kir her wiha jî û te parast. Çi qeysî xwestin got te ji rê bibin lê ew hestê te û girêdanê te bi çanda te yî nehiştî got ji rê bibê. Baş e ji bo xatirê ev nefşên me nî ciwan ên wihatî got xwedî li çanda xwe nî resen derkevin diva bê em çi bikin ew ji wan kesên berpirsyar em bêjin. Yanî di vê de ji xwe tu ji mamostekî bigire heta tu bikî asta herî jor a ragihandinê berpirsyar e di vê xalê de rastî. Mesela bi taybet beşên me yên hunerî. Yanî bi giştî kesê ku daîmî tê de kar dikin. Mesela dibistanên me yên hunerî ku divebin halî hazir. Peymangehê me hene baş e. Mesela hinek rê û rêçikên hunerê dibin. Ema bigihê asteya ku bi giştî meqamatên kurdî werine xwendin bêhtir li ser wê nal bisekinin. Dengê me her herêmeke me bi dengekî xwe bi şêwayekî strangotinê yanî meşhûr e pê tê naskirin. Gerek e dibistanên taybet diha bêhtir çêbibin. Yani taybet tenê ji bo hunera Kurdî. Berhemên ê resen. Yani a yani mesela dibistanên bi taybet bilanê em yê xelkê nas bikin, cîranên xwe nas bikin, derdora xwe nas bikin ne tiştekî yani bilekis dewlemendiyeke ji bo te. Ema di heman demê de dema ku tu bimînî li serê xwe yê resen. Ji ber ku winda nebe. Niha bi taybet niha berê me li zeka îstînaî mesela di hemû aliyê de zeka îstînaî deng diguherên her tiştî diguherê ew dike. Rengên mirovan diguherê her tiştî. Divê de divê em jî li gorî wa pêşketinê ku çê dibin em jî hinekî xwedî hinek asta zanebûneke baş bin ku em bikaribin bi rastî jî hîfazê li ser yanî ew tişta me ya reseniya me ye ku hey em hajê hebin. Em lê guhdar bin. Mebesta te yanî ew pêşketin mero têxe xizmeta çanda xwe bi awayekî bedew lê mero wan stranên xwe nî resen ji qalibê wê dernexe. Rast. Ji qalibê dernexe. Mere bedewtir bikê, xweşiktir bikê, lê mero ji qalibê wê nî resen dernexe. Strankê guhdar kin şadiya tê mer çi bêjê. Bêtirê xwe dixwazin em ê wê bêjin. Berê. Ay tu her hebî. Saxbê Rabbî. Mamoste Şadiya wek mamoste ez dixwazim pirsekê wek dayik û wek mamoste ji bo nifşên tê perwerdekirin ger li dibistanê ye ger li mal e wek jinek tu dixwazî ev nifş Em her tim çêra çanda kevnar dikin ku em jê hinekî ji rê derketî ku em wê wê çandê vegerînin. Em vê nifşê çawa perwerde dikin? Ez dixwazim wek mamoste jî wek erka te mamoste jî dixwazim vê bersivê ji te bibîstim. Niha ez ê tiştekî bêjim berê de dayikê me Yanî tiştekî belkî hinek biçûk dibînin bes ez gelekî mezin dibînim. Û di rastiya xwe de jî bû rengiya. Tişta ku hiştiye ku em dîroka xwe hunera xwe yanî em ha jî hebin heta roja îro tevlî vê qas tiştê ku tê li pîşiya me em dîsa winda nekin dayik in bi rastî. Piraniya stranên ku ew dibin bi dengên dayika ye. Mesela dayik dikare di hundirê malê de çîrokekê. Ew çîrok di mejiyê wî zarokê de dimênê. Mesela lorîkek heye. Di wê lorîkê dema ku dibêje di mejiyê wî zarokî de dimênê. Bê ku ha ji xwe jî hebe yanî li cem wî tê hevizkirin. Tê hevizkirin. Fe yanî çi li malê bê, çi li hundirê mesela dibistane de bê, piraniya mesela mamosteyê me yê halî hazir piraniya wa jin in. Mesela em dikarin dema em waneya xwe jî didin, Mînakê ku em tênin em ji hunera xwe mesela ji çanda xwe tênin. Yani çand û dibistan nêzî heve zat nêzî he. Yani ji xwe mal jî mal jî nê. Yani dibistan heman tişt e. Tu li wir jî perwerde dikî, tu li wir jî perwerde dikî. Ev her du mesela dema ku malbat û di heman demê de mamosta. Di heman demê de minhacên ku têne çêkirin bi hev re arîkar bê. Tu dikarî dema şûna ez herim mînaka xelkê dizan ji ku dê bênim ez bidim ez dikarim mesela mînakekê li ser civaka xwe bidim. Mînak ser hunera xwe, straneke xwe, çîrokeke xwe ez bidim. Yanî him ev weke dimênê li cem zarokê diha bihtir. Yanî tu hîfazê li ser wa serweta te ya ku tu heyî hîfazê li ser dikî. Yanî him mesûliya dayika jî di heman demê de weke û mesûliya mamosteya jî di heman em hevdû temam dikin yanî. Yek yani dikare bêje meselen yani tiştê ê ku çanda kurdî parastî taybet yani em bêjin karin bên dayik roleke baş lîstî yani tê de Belê. Bêguman ew lorandina zarokan dema ku zarok dixistin xew de di ber dijî lorîk digotin. Bi dengê dayikê. Bêguman çand yanî çanda kurdiyê bi çîrokin bûyerin qewimînê di çanda kurdî de her wiha jî wan dayika jî ji zarokê xwe digotin ew dilorandin. Berê. Yani mera dikare bê çanda kurdî bi bi lorîka dayika heta vê astê hatî Û ji vir û pê ve jî em dixwazin bi bi milê dibistana bi perwerdekirina zaroka wek te gotî nirîna min jî ew e zêdetir destpêkê ji dayîka û ji malbetê tê xwestin û gava duyemîn. Di heman demê de mamoste mesela ragihandin jî bi rastî. Mesela dema ku tu tiştê dikarî ev reseniya hinekê tiştê ku tê kevnarê hene hinekî nûjeniyekeke baş bidiyê de ku tu ji qalikê wêna nederxê û tu di aliyê mesela ragihandinê de bernamcê me yê zarokayê ew qasî dewlemend bi rastî nîne. Tu ragihînê. Tiştê di nav te diqewime tu ragihînê. Bigihê. Ji ber zarok diha bêhtir wilo jê re xweştir tê. Mesela bi rengekî filan kartonekî ku tu çê dikê diha bêhtir guhdar dikê. Ew stran bê, ew çîrok bê diha bêhtir jê re balkêş dibê yanî. Em stranek din ji dengê Şadiye guhdar kin. Tamam. Jinî wî didoye, çavî wî birçiye, lê malê pevçûye, wela nastînim. Jinî wî didoye, çavî wî birçiye, lê malê pevçûye, wela nastînim, wela nastînim, wela nastînim. Derdê hewî, wela nekşînim, wela nastînim, bila nastînim. Derdê hewî, wela nekşînim. Jinî wî çarên bi dost û yar e, wela nastînim, bila nestînim. Jinî wî çare bi dost û yar e, wela nastînim, bila nestînim. Derdê hewî, wela nekşînim. Derdê hewî, wela nekşînim. Mamoste Şadiya bêguman ev nêzî çend sal di nava kar û xebatên hunerî de em bêjin di cihê xwe digirê her wiha jî berhemên tenî taybet wek Şadiya Mistefa ew berhem çi ne? Karên hunerê weke yanî her ez distrênim her tê bîra min ez distrênim bes tenê belkî di nava malê de di nav hevalên xwe de distrênim bes ev sê ev çar salên dawî bêhtir wilo ez hinekî bêhtir mesela derket nav bernameyan bêhtir yanî xwest ew tiştê li cem min hîdî hîdî derkevê tiştekî yanî vî rengî ye. Nivîsandin jî yani tiştê ku min nivîsandî piraniya wa malikek di malik min nivîsandine awazin û mûlo hiştine mana. Awayekî akademî te em bêjin te helbesta dinivîsînî an ça li gorî Na bêhtir. Yanî ez mihawle dikim î de mesel dema berê belkî hinek hestên xwe wilo min tanîne ser ziman hew. Niha demê hazir de ez diha bêhtir dixwazim ku bêhtirî xwe mesel qafiyê xwe bêhtir li ser bisekinim. Yanî diha bêhtir wilo li ser kar bikim. Stranê min ê dema dawî de jî çend stran yanî stran hene ema tescîl stranek tenê secilandiye. Ew jî tescîlekî li gorî derfetên xwe yanî secilandiye. Weke dî stranê min hene bes bi rastî ji ber ku hinek derfetên aliyên aborî ev nanînin. Ji ber vê yekê ev stranê min nêdî tirê mana. Yanî mesela di şahiya li dera de ez dibêjim. Bes ne tomarkirin. Yanî nehatine tomarkirin. Baş Şadiya Mistefa. Jineke xwedan dengeke xweş, xwedan hesteke xweş jî bêguman yanî ne got nos pesnê te didim ji ber ku kesên ku dengê wan xweş bin van mero dikin û mero mijû dibe bi dengê wan. Dema ku kesayetin wek te em bêjin û xeynî te jî em bêjin. Yanî di nava civaka me de gelek însan in mirovên dengxweş, hestxweş hene yanî û bi awayekî xweş strana dibêjin lê ew kesana jî tên piştguhkirin. Em bêjin car carna tê em bêjin wek bêjin Şadiya Mistefa carna carna mijûl nabe nabêjê çima ew derfet li pêşiya min nayê vekirin, çima ew piştguhkirin heye, çima alîkarî û derfet li pêşiya kesayetên wek Şadiya em bêjin û gelin gelek kesayetên wek Şadiya hene xwedan dengekî xweş. Gelo car carna tu dilê xwe bi xwe naşewitînî em bêjin. Ez ne jin wayê ku dilê xwe bi xwe bişewitînim. Yanî dibe ku ez dibêjim çima derfet nînin gereke mesela bi taybet halî hazir belkî di aliyê hunerî de civaka me de kesek çêbike, awazê çêbike, binivîsînê new'an ma dengxweş belkî hebin ema di aliyê çêkirinê de kêm e mesela. Ez vê dibêjim bi rastî. Bi rastî qelsiyeke jî ji milê jin ve tevî ku em Em di aliyê jin de li gorî gotinê xwe û xwe de li pêş in jî ema di aliyê karkirinê de yanî weke bîrdozî weke fikir heye li cem me. Aliyê jinê gerek em pêş bixin û diha bêtir heye ema xistina vî ya karî di aliyê emelî de bi rastî nîne. Pratîkiya wê na nîne. Ez dibêjim ema ez nasekinim. Yanî ez li wê ew ê nasekinim ino tenê wilo destekî bidime ser destekî û li ber bendê hineka bên hinek ew bikin. Çêbû çêbû çênebû jî ez li gorî derfetê xwe tişta ku ez çê dikim û dibêjim ez a dikim. Baş. Em dengbêjiyekê guhdar bikin heger derfet hebe. Ji xwe du stranê me di rêzê dimane. Dengbêjiyeke her wiha jî stranekê em ê bi dawî bê xeleka xwe bi dawî bikin. Di rêzê de dengbêjiya ku tu bêjê te ji me re çi bêjê Şadiya? Miho. Mihoyê ji xwe ev jî ji çanda kurdî. Girêdayî kîjan herêmê li gorî nerîna te zanyariyên te pêş? No ez nizam te agahiyê min ê wilo ew li ser nînin çîrok gelek hene çîrokên wêne çiqas min guhdar kirine jî hê ez yanî wilo lêkolîn bikim ser wê yanî peyvê wên bisekinim ez rastî ser nesekinî me. Baş. Bes strana wê xweş e ez jê hez dikim. Em guhdar bikin. Min jî zû lê vê stranê guhdar kiriye. Ev stranaya me ji rêzfilma em bêjin a ol dijin yol a Yalmaz Gonê. Di nava vê vê vî dîmenî jî de ev stran tê gotin. Dengê kişa hunermendê nizam ev stran jê hez kir di riya wî wî filmî de. Em guhdar bikin. Oy dem hosterkê li me daye Mihemed o stêrkê li me daye Stêrka xuley Oy dem ho şewqê daye Guhera Şêx Resûle Mihemed o şewqê daye Guhera Şêx Resûle Were miho mi go heftxûnê mala bavê min î li ser mala bavê te ne. Te tu yê pêşve ramûsanek mi kerem ke mi qebûlay mi halo hewî wî. Û nas nakin gustila pêçiya mihokê min de hîna şiley mihala hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî la miha hewî wî. Dengê te sax be mamoste. Xeleka me hêdî hêdî ber ve dawî dawî lê em naxwazin xeleka me bi dengê te yê xweş ber ve dawiyê here. Gotina dawî mamoste Şadiya çi dixwaze bêjî ji bo bernameyê ji bo civakê nirîna te yê dawî tu dixwazî çi bêjî? Destpêkê de spasiya we dikim. Îro ez li we bûme mihvan bernameya pêlên resen. Di heman demê de Qenala me ya Rojava jî spasiya wê dikim ku ev derfet daye me em bikarbin hestên xwe, dengê xwe em derxin. Di heman demê de spasiya mamosteyên muzîkjenê me yên ku li vê de îro hazir. Bi rastî jî yanî alîkarîke gelekî xweş e. Dihêlê ku wilo tu dizanî ji rihê xwe yanî hezkiriyên hunerê. Dema ku tu dibînî bihna min jî fera dibe. Temî tevî hemû derfetên xwe yekê. Û bi hêviya ku stranê ku ez dibêjim li gorî dilê gelê me bin, her kesî bin. Spas. Em jî gelek kêfxweş in bi hatina te. Em kêfxweş in bi hatina te bi rastî mamoste Şadiya te îro xeleka me xemilan bi dengê xwe hestê xwe yê xweş. Hêvîdar im di demê pêş de em berhemên te nî herî xweş û bedew bibihîzin û guhdar bikin. Hêvîdar im kesên ku li me temaşe dikin jî xwedî li van kesên dengxweş, hestxweş jî derkevin ji ber ku îro ew çanda resen a a herî bedew diparêzin. Ji xwe em ê bi gotina mêvana xwe em tê dawiya xeleka xwe beriya ku em xatirê xwe ji mêvana xwe jî bixwazin ji xwe her wiha ji me ji we jî bixwazin û em ê bi dengê wê jî xeleka xwe bi dawî bikin. Ta xelekeke nû li gel mêvaneke ezîz û hêja win her şad û bextewar bin. Her şad û bextewar bin.